Di serma û seqemê de û di germahiya havînê de li ser piyan e û parastina bajar û taxê xwe dikin. Em behsa hêzên parastina civakî dikin. Belê bînerê me ji dosyekî taybet silav ji bo we. Careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me piştî bangawaziya Rêveberiya Xweser û şervanê Qesedê îda tu di kîjan kolanî re derbas dibe, tu rastî dayik, bav, keç û xortên vî welatî tên ku ji bo parastina bajar û taxê xwe li ser piyan e. Bîner û temaşevanên hêja, em îro di dosya xwe de li bajarê Tirbespiyê ne û bi taybetî bi hêzên parastina civakî re ne. Em ê bi hev re nerîn û helwestê wan di derbarê bûyer û rojên rojevên ku herên tê re derbas dibe û erk û berpirsyariya wan çi ye, Di dosya xwe de em ê nas bikin. Belê bîner û temaşevanên ezîz niha dayika Xirme jî li gel me ji xwe dayika Xirme yek ji dayikên şehîdan e jî û di parastina bajar de jî cihê xwe digire. Belê yadê destpêkê ji bo te dem baş ji bo we qewet be. Dem baş te re jî kêm ser sera bi ser çavat hatî. Gelek spas. Belê ya de îro hûn ji bo parastina bajar û taxê xwe li ser piyan e. Ruxmî ku hûn dayik in, malbatê wan jî hene lê erka parastina bajarê xwe jî wegirtiye ser milê xwe. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Ji xwe erka me divê em parastina taxê xwe jî bikin û em parastina bajarê xwe jî bikin û em tî dibîne îro em hatine em sekînê li gel hevalê xwe em jî weke dayik weke jin em jî kê em parastinê dikin. Hem li taxa jî û hem bajêra jî û hem li her derî çi parastina ji me bê xwestin em amade ne. Em hazir in ji bo gelê xwe, ji bo Rojava em çi bikin em ne poşman in û em ê kin heta bi dawî. Em parastina YPJ, YPK, QSD em pişta wan e. Heta em hene, heta nuqta dawî di laşê me de hebe em pişta wan e. Û ti carî QSD nakeve, ti carî YPK û YPJ nakeve. Û ti carî miletê Kurd jî nakeve. Heta dayikê şehîde hene, heta dayikê, heta zarokê dergûşa de wê li ber xwe xin, berxwedaniyê xwe xurt kin û heta hijmewerê jî kê em ê berxwedaniyê xwe xurt kin û em bêjin dewleta Tirkî faşîst ew çi bike ew nikare nuqtek nuqtekî jî kê derbasî axa me bibe. Em em ê li ber xwe xin heta bi dawî. Heta nuqta dawî jî di laşê me de hebe. Em ê berxwe din, em dev ji dev ji Rojava nabin, dev ji xaka xwe nabin. Piştî veqa şehîda em dev ji axa welatê xwe naberdin ku ew çi bike, ew çi êrîşa bike, ew bi çi top û tifingê xwe em jê natirsin. Em welatê Kurd em natirsin. Em pişta hêza xwe ne, hêza me heye, hêza me xurt e û xurt e heta bi dawî û em bi bar re ne, em bi YPK xwe re ne, em bi YPJ re ne, em bi hêza xwe re ne û em jî weke dayik, weke hêza Hêza parastinê em jî li pişta miletê xwe ne goj me bê xwestin niha jî bêjin bê werin piştgiriya me bikin em hazir in em amade ne û em ê kin em ê piştgiriya her kesî girin em bi YPK xwe re ne bi YPJ xwe re ne û bi her kesî re ne û bi qeseda xwe re ne û bi heta dawî jî ke bi heta nuqta xwîn di laşê me de hebe em ê berxwexwedin berxwedaniyê xwe jî xurt bikin û em dev ji xaka Rojava naberdin ku dewleta Tirk faşîst çi dike bera bike. Serî de em bi xêrhatina ragihandinê û karmendê wê û yê alîkarî bi wan re em dikin. Em dê hûn ser sera ser çava hatin di va rojê gelekî giran û di rojê berxwedanê de. Bi rastî îro li menatiqê me Şîmal Şerq Sûriya sêwanek hatiye avakirin. Di bin wê sêwanê de ew sêwana bi xwîna şehîda weke Devrem, Cesûr, Mirad, Demhat, Diyar, Munzir, Warşîn yê ku bi xwîna xwe ev sêwan ava kirin û her kesî her mukewinekî Suryan, Kurd, Ereb, Aşûr, Kildan hemû netewe ku cihê xwe di bin vê sêwanê de girtin û şahidê vê sêwanê û vê avakirinê ji Dêrka Hemko heta bi Girkê Legê, Çelexa, Tirbespî, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkahniyê, Girê Spî, Efrîna berxwedêr her keskî di bin vê sêwanê de û bûyerê vê sêwanê şehîdê me ne. Şehîdê ku hê xûna wa zuha nebûya. Îro tiştne xeter ser vî miletî çê dibin di hemû menatiqê me de, di Minbicê de. Yê ku di Minbicê de hêza DAIŞ'ika qehreman Fêsel Ebûlêla bû. Li ser cisrê Qereqozat di nava bajarê Minbicê de ku xwîna xwe xwe kire qurbana Minbicê hevalê me bûn. Di wa kêlîkê ku Erdogan û çeteyê xwe destek didane daiş û va grûpê tenderew yê ku îro li Minbic û li Bendava Tişrînê dixwazin careke dî binpêkiya li hemberî miletê me em ji wilo meztir in. Bi berxwedana şehîdê me, qehremanê me, lehengê me em li ber xwe didin. Ji deh salî heta 70 salî. Êda mirin ji bo me bûwe jiyan. Me mirin kiriye jiyan ji bo xwe ji bo vî gelî, ji bo hemû netewa. Deh bû geleka bi çavê xwe dît li Hemayê dara Christmas ya ku gelê me yê Suryanî îhtîfalê pê dike li bajarê Hemayê hate şewitandin. Em hatine hîmayeta hemû bajara bikin. Ji Der'ayê heta bi Dêrikê. Yê me yek serik e. Em bi yek gotinê, bi yek axaftinê, bi yek quwetê, bi yek helbestê em diçine Şamê û biryarê xwe didin ser tawlê. Bi rastê jî dem hatiye em ne bi destê xwe bi dinanê xwe em piştgirtiya şehîdê xwe, qesedê, quwetê xwe em digirin û em vê axê navirdin heta ku yek ji me bimênê. Bi rastê jî ev e berxwedana me, ev e qehremaniya gelê me. Em in neviyê Şêx Seîd, Erdogan çêlîkê gurayî, ti çêlîkê gurayî, dih bû Ertexil, çêlîkekî gura ji Asya Suxre ji Mengolya anî û hat kete erda me de. Roj tên, emrê te kin e. Îda Erdogan devê wî tiştî xwîn bûye, xwîna mirova, zarokê me, jinê me, kalê me, xortê me, qehremanê me. Îda Erdogan ber bi diktatoriyê diçe. Deh bû diktator li Şamê hate hilweşandin. Wê hepsê Amedê vebin. Bi berxwediya bi berxwedaniya qehremana, bi lehengiya qehremana, bi rastî jî îda şer hatiye devê deriyê me. Dem hatiye ku her kes, keçên me, jinên me, gelên me, xortên me em vê axê nabirdin. Heta tilopa xwîna me yê dawî bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana. Belê adê destpêkê ji bo we dem baş qewet be. Ela ser sera û ser çava. Gelek spas. Belê adê îro hûn jî wek em bibêjin hêzên parastina civakî yan jî hêzên cewherî ê jin ji bo parastina bajar li ser bendê kontrola ne we bendê kontrolê çêkirine. Em helwesta we di vî alî de nas bikin ku îro em meyze dikin êrîşekî pir dijwar li ser herêmê pêk tê. Erka we çi ye ku parastina va bajaran were kirin? Em ji bajarê Tirbespiyê ne. Em weke hêza cewherî, em weke parastin jin, em derketine ji bo miletê xwe, ji bo harê xwe, ji bo beledê xwe em derketine parastinê û em pişta şervanê xwe ne û em pişta YPK û YPJ xwe ne û pişta Qesedê ne û em pişta YPJ'ê ne weke jin em jî jin in pişta YPJ'ê ne. Îro YPJ serî hilda, îro YPJ şerê DAIŞ kir. Keçikê me yê Kurda serî hildan di Rojava de, şoreşa Rojava. Bi navê YPJ'ê bû, bi navê jin bû û em pişta wan e û em pişta wan naberdin û şerê DAIŞ kirin û Erdogan dixwaze me qirkê, nikarê me qirkê û nikarê me û nikarê hêza me. Em insane fidawiyê welatê xwe ne û miletê xwe ne û zarokê xwe ne û heta ji me were em karibin ku nuqtek xwîn di laşê me de hebe em pişta hêza xwe ne. Em pişta Qesedê ne, pişta YPK û YPJ'ê ne. Qesedê bangawaziya we çi ye ji bo hemî keç û xortên vî welatî ku niha Qesedê jî bang kiriye seferberî ku em bibêjin keç û xortên vî welatî rajne çekê û parastina vê xakê bikin? Lazim e keç û xortê vî welatî ji heft salî heta 70 salî parastina xwe bikin û li pişta YPK xwe û Qeseda xwe bin û li miletê xwe re bin û welatê xwe neberdin û malê xwe neberdin. Em nema ji Erdogan tirsin. Bi topa were, bi teyara were, bi çi were. Heta weke niha me baz nedaye û em neçûne û em nema diçin. Em dev ji malê xwe naqerin, em dev ji welatê xwe naqerin, em dev ji xaka xwe naqerin. Em ê bi ku diçin? Em naçine ti devera. Belê, gelek spas, destê we sax bê her hebê. Ya te jî sax bê û tu jî her hebê û spasiya we dikim. Belê bîner û temaşevanên ezîz, peyama mehvanê me jî ew bû ku ew ê heya dawiyê parastina xaka xwe bikin û piştgirtiya şervanan bikin. Li vir em gihane dawiya dosya xwe. Heya dosyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.